Dem baş qutabîyan xweş dibî. Em û hîn geşneyek bo tomarkirina waneka dî ya babetê fîzya pola 12 zanistî. Wana evro bendê nehê elektronîksa nûî pişka neh êk gehandin di nav tenên req de. Em bên pênasa elektronîksa nûî. Êke ji liqên fîzya bijîn girîngiyê dete li vîna elektrona di nav madeyên şipî gehîner de. Qutabîyan xweş dibî. Made dihêne qulînkirin dîv şiyana wê bo veguhestina barga karebê bo sê cûra, gehîner û negehîner û şipî gehîner. Qutabîyan xweş dibî. Em dihên cudahiyê di navbera gehîner û negehîner û şipî gehîner de wergirîn. Bîne xala êkê ya cudahî di navbeyna gehîner û negehîner û şipî gehîner de, gehîner pênasewê ew made bargiyê bi sanahî vediguhêzî bo nimûne, sifir û fafûn û asin. Negehîner ew bijîn madê barga bi sanahî veneguhêzî bo nimûne, şîşe û plastîk. Şipî gehîner ew madene dikevne cihekê di navbera gehîner û negehîneran de. Di pila germiya jorê de dibine negehîner û di pilên germiyên bilind de dibine gehîner gehînerên baş, bo nimûne silîkon û cêrmanyum. Em bîne xala duê ya cudahiyê, qefta hevhêziyê di gehînerê de pîçek elektron tê de ne. Ya negehînera qeftên hevhêziyê bi timamî ya tijiye ji elektronan. Di şipî gehînera de qefta hevhêziyê ya tijiye ji elektronan. Bîne xala sê. Di madên gehîner de elektronên hevhêziyê karebê digehînin. Elektronên hevhêziyê di madên negehîner de karebê nagehînin. Elektronên hevhêziyê di madê şipî gehîner de karebê nagehînin. Bîne xala çarê. Di gehînera de qefta gehandinê pîçekê elektron tê de ne. Di negehîner de qefta gehandinê elektron tê de nînin an ya xalî ye. Di şipî gehînerî de qefta gehandinê elektron tê de nînin ya xalî ye. Qutabiyên xuştî em bêne xala pêncê. Gehînera da gabe wiza mad bijîn gabe wizet madê gehîner da ya berze ye û qefta gehandinê û qefta hevhêzê yê çûyne navêk da. Gabe wizet madê negehîner da ya firehet navbera 5 ta 10 elektron volta. Gabe wizet madê şipî gehîner da ya biçîk e nêzîkî 1 elektron volta. Em bîne xala şeşê. Şiyana gehandinê di madeyê gehîner de bi bilindbûna pila germiyê kêm bît çunkî bergira madey zêde dibît. Şiyana gehandinê di madeyê negehîner de ya kêm e bi bilindbûna pila germiyê pîçek zêde dibît. Şiyana gehandinê di madeyê şipî gehîner de zêde dibît bi zêdebûna pila germiyê. Qutabiyên xuştî em bêne xala heftê. Bergiriya gehîneran zêde diket bi zêdebûna pila germiyê. Bergiriya negehînera kêm diket bi zêdebûna pila germiyê. Bergiriya şipî gehînera kêm diket bi zêdebûna pila germiyê. Qutabiyên xuştî em bêne xala heştê. Bargehelgerê gehînera da bargeya nîgetive elektron e. Bargehelgir negehînera de nîne. Bîne şibî gehînera. Bargehelgir barga nîgetif elektron e û bargeya pozîtif qomqork e. Qutabiyên xuştî em bîne xala nehê. Di gehînera de jimara elektronên hevhêziyê di gerdîlê de kêmtir e ji çar elektronan. Ne gehînera de jimara elektronên hevhêziyê di gerdîlê de pitir e ji çar elektronan. Di şipî gehînerî de jimara elektronên hevhêziyê di gerdîlê de yeksan e bi çar elektronan. Qutabiyên hêja em bêne pênasa elektronên hevhêzî yan jî elektronê hevhêzî. Elektroneke yê dîrtirîn twêxa ji derveya navkê de heye. Bên qutabiyên hêja mifayê elektronên hevhêziyê Sexletên kîmyayên gerdîle diyar diket. Em bihên du têbîniya jî bêjîn. Têbîniya êkê, elektronên hevhêzî kêmtir girêdayî ne bi gerdîlê ve. Ew elektrone dibine egerê rîdana karlêkên kîmyayî tundî zortir digel gerdîleyên dî de. Di encam de rewiştê Elektronên hevhêziyê saxletên kîmyayên gerdîle diyar diket. Têbîniya duê jî, gerdîle ya bê barg e anku ya hevta barga giştî ya karebê nîne. Qutabiyên hêja. Ser ew xiştê cudahî navbera bêjîn gehîner û negehîner û şipî gehîner gel pênasa elektronên hevhêziyê gelek pisyarên wîzarî hatîne ewan jî hemiya dê bihar ser şaşê deyne diyar kirin hîn jî çiyên bersiv bidin. Qutabiyên hêja em bîne babetekî dî elektron astên wizê de dabeş dibin. Me sê pênase hene, pênasa êkê em behs bikeyn, barê erdînî. Barê nizimtirîn wizê ye bo sîstemekê cûyn kirî. Em bihîne pênasa duyem barê azirî. Bareke gerdîle tê de di barê erdînî de nîne. Em bihîne pênasa sê ji qutabiyên xweştivî, elektronên serbest. Ew elektrone demê wizeka zêdetir bimêjît çi peywendî bi navkê ve nemînît. Qutabiyên hêja em bihîne bîrdûza qeftan. Ew e ku tê de made dabeş kiriye bû sê curan, gehîner û negehîner û şipî gehîner. Têbîniyekî wergirîn demê gerdîle gelek nêzîkî êk dibin, hindek ji astên wizê dibine qeftên wizê. Qutabiyên xweş dibî. Curên bîrdûza qeftan êk qefta gehandinê bilindtirîn qefte wizeya elektron dişêt tê de bîtin. Du qefta hevhêziyê giringtirîn qefta wizê bilindtirîn qefte ye ku astên wizê yên elektronan da gîrkirîn tê de ye. Em bihîn ew mewdayê wizê navbera qefta hevhêziyê û qefta gehandinê de bêjinê gabe wize yan jî gabe qefte. Têbîniyekê jî em werbigrîn qutabiyên xweşdivîn çi astên wizê di gabe wizê de nînin. Qutabiyên xweşdivîn Pêdana wizê bo elektrona heta ji qefta hêziyê biçît bo qefta gehandinê bi van rêka ye. Êk, danana biyavekê karebê li ser madey. Du, danana wiza germiyê bo madey. Qutabên xweşdivîn, heker em bêne hawkêşên gabe wizê yan jî gabe an qefte wize. Yasayên wê jî qutabiyên hêja her nefsî yasayên bendê heştê ne yê wiza fotûnê. Heger em behsî ya êkê bikin em dê bijîn iya me yeksan e H lêkdanî F H ne gorê Planck ye F jî lerzîn e. Du F a me yeksan e C dabeşî lambda û ya sê jî heger em cihê bijîn hewkîşa yekê de cihê F'ê bêjîn C ser lambda iya me dê wisa çêbî dê bijîn HC ser lambda. Û tabî xweştivîn me hindek negor hene di vêrê de divê tîn van negora bi xweşber bikin. Negorê Planckî êça me 6.63 lêkdanî 10 van salib 34 ev e col lêkdanî çirke. Siya me jî ev siya henê jî lezatiya ronahiyê sê lêkdanî 10 van 8 metr ser çirke. Elektron volt û col jî me yê heyn. Heke elektron volta bikêne col dê lêkdanî 1.6 lêkdanî 10 wan salib 19 keyn. Belê heke em cola bikêne elektron volt qutabiyên hêja em dê dabeşî 1.6 lêkdanî 10 wan salib 19 keyn. Dîsa me ya hey metr û nanometr. Heke em metra bikeyne nanometr dê lêkdanî deh twan nehê keyn. Belê heke em nanometra bikeyne metr dê lêkdanî deh twan salib nehê keyn. Qutabiyên xweşdivî her hêmayekê di van hawkêşê de çi digehînîtin. Ev îye hêmayê em bijîn gabe wize yan jî qefte wize dihête pîvan bi col û elektron volt. Bihîne Bêjîn H, ev H a henê jî qutabiyên xweştivî ne gorê Planck ye. Bihayê wê jî me gotî 6.63 lêkdanî 10 wan salib 34 col lêkdanî çirk e. F hêmayê lerzîna urnahiyê ye dihête pîvanib Hertz. Bêhîn C, ev C jî hêmayê lezatiya urnahiye di valahiyê de bihayê wê jî me got sê lêkdanî 10 wan 8 metr ser çirk e. Çi hêmayê dîmayîne nav de? Lambda. Lambda jî qutabiyên xweşdivî, hêmayê dirêjiya pêla ronahiye, dihête pîvan bi metr. Nûke jî dê biha pisyareke ser van yasa hel keyn û dua jî dihêne bi xema hewe. Qutabiyên xweşdivî, em bîne pisyara sala 2017. Pisyara me jî bi ev şêwe ye, eger dirêjtirîn dirêjiya pêla fotonekê ku bişit elektronekê veguhêzît ji qefta hevhêziyê û qefta gihandinê di silîkonî de û di pila germiya 300 Kelvin de bi nêzîkî Êk point êk lêkdayîn deh diwan salib şeş metr bîtin. Erê qedarê gabewizeya silîkonî bi nêzîkî çend e? Bo zanîn siya me jî sê lêkdayîn deh diwan heşt metr ser çirke ye û negorê plankî jî êç şeş point 63 lêkdayîn deh diwan salib 34 col lêkdanî çirke ye. Qutabiyên xweştivî zanyariyên pisyara me. Ev ne. Em bihîne yasa evana pêkvegirê det ya gavewizê em bijîn î ya me yeksan e HC ser lambda î me nîne. H a me ne gore 6.63 lêkdanî deh tuan salib 34 lêkdanî C jî lezetiya ronahiyê sê lêkdanî deh tuan heşt e. Lambda me jî êk point êk lêkdanî deh tuan salib şeş e. Iya me qutabiyên xweşdivî dê derkevîtin êk point heşt lêkdanî deh tuan salib 19 col. Bersiva evê pisyarê jî ya dirist qutabiyên hêja C ye. Dîsa qutabiyên hêja pisyara 26ê û pisyara 27ê nav pêdaçûna bendî wekî vê têne helkirin wan her du pisyara jî dê wiha li ser şaşê deyne diyar kirin hîn cî em evê rêkê şirove bikin. Qutabiyên xweşdivîn em bîne pêdaçûna pişka neh êk pisyara êkê. Tu dizanî bergiriya gehîneran zêde diket bi zêdebûna pila germiyê. Lê bergiriya şipî gehînera kêm diket bi zêdebûna pila germiyê. Tu çawa dişêy vê sexletê di şipî gehîneran de ron bikey? Bersiva ev ê pisyarê. Di pila germiya jûrê de zorbeya elektrona di madê şipî gehîner de di qefda hevhêziyê de ne, wate wekî negehîneran kar diket. Belê bi zêdebûna yan bilindbûna pila germiyê şiyana gehandina wan zêde dibît. Qutabiyên hêja em bîne pisyara duyem. Kî ji van elektronên xwarê elektronên hevhêzî ne? Elîf, elektronên nêzîktir ji navkê di gerdîla uranyumî de. Ba, elektronên astewize dîrtirîn ya gerdîla kalsiyumî. Cîm, elektronên astewizeya dîrtir ya duwêm berî dumayê ya gerdîla bromîn. Bersiva dirist qutabiyên xweştivî bo evê jî liqê ba ya dirist e. Qutabiyên hêja em bêne pisyara sê. Kîj qeftên an qeftê astên wizê tê de ne bo elektronan ku çêt bi serbestî bilivin çipî gehînerî de û kîj qeftê astên wizê tê de ne bo elektronan ku neşên bi serbestî bilivin çipî gehînerî de. Qutabiyên xweştivî bi serbestî bilivin qefta gehandinê ye, neşê bi serbestî bilivin qefta hevhêzî ye. Qutabiyên xweştivî em bêne pisyarên pêdaçûnê pisyara êkê. Ciyawaziyên navbera qeftên zîqzîqokan yanî gehîneran û negehîneran û şipî gehîneran rave bike. Çawa neqlanka qefta harîkariya te diket sexletên karebê yên van madda tê bigehî. Bersiv bo evê pisyarê jî qutabiyên xweşdivî. Ciyawazî di navbera madên gehîner û negehîner û şipî gehîner bendel ser pîverê gabewizê di navbera qefta hevhêziyê û qefta gehandinê. Dê gehandin rîdet demê elektron biçît bo qefta gehandinê. Qutabiyên xweştivî ev pisyara li sala 2036 jî hatibû bi şêweyê hilbijartina dê li ser şaşeyê deyne diyar kirin. Qutabiyên xweştivî em bêne pisyara duê kî ji van qeftên yan jî kî ji qeftên wizê di şêwê neh 21 de elektronên hevhêzî yên ne azirandî tê de. Qutabiyên hêja Heker em bihên berawird bikeyn di berê xwe deynê di şipî gehînere de qefta vêziya tijiya ji elektrona, belê di gehînere de qefta vêziyê pîçek elektron tê de ne. Anku bersiva evê pisyarê dê wênê ba û ha bît. Qutabiyên hêja em bêne pisyara sê di nav pêdaçûna bendî de kîj ji evên xwarê dişêt bilivît û karebê bigehînît. Elîf. Elektronekê twêxa navxweyî ya nêzîktirîn bo navokê di gerdîleya endiyûmî de ba elektronên twêxa navxweyî ya nêzîktirîn bo navokê di gerdîleya endiyûmî de sifrî de cîm em bêjîn elektronên hevhêzî di gerdîleya sifrî TL de Dal elektrona hevhêziyê di selînyûmê şipîgehîner de, ha elektronekê azirî di qefta gehandina selînyûmê şipîgehîner de û waw elektronekê qefta gehandinê ya cêrmanyûmî şipîgehîner de. Bersiva dirist bo evê pisyarê jî qutabiyên xweştivî cîm û ha û waw dirist in. Û her ev pisyara li sala 2015 jî hatibû, ew ê jî dê bi hal ser şaşê deyne diyar kirin. Teviyên hêjan bêne pisyara çareya pêdaçûna bendî kî ji van gabe gurzeyeka firtir heye. Ayodînê negehîner yan silîkonê şivîgehîner. Qutabiyên xweştivî bersiv ayodînê negehîner çunkî gabe û zawê navbera pênc heta deh elektron volta ye. Belê ya silîkonî êk elektron volt e. Qutabiyên hêja evê pisyarê jî ser şaşê dê bi hewe deyne diyar kirin. Em geştine di mahiya wana evro heta em û hîn û wana ku dî dehwê hêlne di bin çavdêriya Xwedayê mezin ve.